Pêşengek di şivereya azadiye da Gaziya Mûte bihîstibû bi navê Xalidbekê Cibrî. Ewrê mirinê şiv dikir, bi hiş û zanînek xwezilandî, de were em li pêyî bimeşin, demnine zû were. Desthilatdariya Konfederasyona Cibriyan destê mala Sör dabiye. Mala Xalidbekê Cibriye zaten. Cara yekemine Xalid Bekî Cibrî li Kurdistanê yanî li Erzurumê cemiyetekî Kurdî damezirandiye. Komîteya İstiqlala Kurdistanê li Erzurumê di 21 de hatiye kirin. Millet bûn, gel bûn, xelk bûn, Xalidbek dizane ku bi yek rengekî nabe. Aşîra wî cuda dibe û fikrê wî cuda dibe, mezhebê wî cuda dibe, Alevî dibe, Ermenî dibe ama dibe banekî hebe, şemsiyekî ji wan re were dayîn. Di tevgera siyasî de du karakterên Xalidbek yê sereke hene. Yek jê leşkere, serpereştekî siyasiye, wî baş dizane, mesela eşîra û dîn û şêxîtî û neqşebendîtiyê jî baş dizane. Ew roja ku Şêx Saîd tê girtin, vî şevê Xalidbek û Yusuf Ziya êdî înfaz dikin. Sisa